Silav. Ji Amerîka merheba. Heger ku em bixwazin Roja Zimanê Kurdî bibe xwedî wate, divê em bi her alî de bi zimanê xwe xwedî derkevin. Divê em her alî de zimanê xwe bi kar bînin. Divê zimanê me bibe zimanê nivîsandin, xwendin, raman, bazar, teknolojî, zanistî û ger. Bi kurtasî divê zimanê me bibe jiyana me. Ji wê ev roj Ji bo siberoja ziman û çanda me dîrokî e jiyanî ye. Divê ne tenê were pîrozkirin. Gerek vê rojê de em sozekî bi dil bidin ku em ji vê rojê pê ve kurdî bikin zimanê xwe yê jiyanê. Ziman nasname ye. Pêkhatina zimanekê ne hêsan e. Ziman di pêvajoya bi hezaran salan de rengê xwe digere. Ziman encama tevahiya azmûn, çalakî, fêrbûn, fikirandin, nêzîkahî, germahî, kenek, yar û çalakiya derûnî ya civakê ye. Em ziman ji dayik û bavên xwe fêr bûne. Dayik û bavên me, kal û pîrên me fêr bûne. Heger ku em zarokê xwe fêrê zimanê xwe nekin, pêşerojê de vê zimanê me winda bibe. Dîrokê de sedan ziman winda bûne. Bila zimanê me winda nebe. Wek Celadet Bedîrxan gotî, Her kesê ku xwe nas dike, dikare xwe bide naskirin. Hewara me beyî her tiştî heyîna zimanê me dê bide naskirin. Lewma ku ziman şerta heyîna pêşîn e. Bê heviya Kurd bi her awayî zimanê xwe vegerin. Roja zimanê Kurdî pîroz be. Roja me pîroz be. Ji bo pîrozbahiya vê rojê em dixwazin bi hev re Roja Zimanê Kurdî pîroz bikin. Me xwest ku em van pirtûkan diyarî bikin. Rêbezan beşdarbûna beşpêkê li hesaba ser li Instagramê Derdor Kurdî ye. Bimînin xweşî û Kurdiyê de. Roja me pîroz be.